خاچکردنا عیسا مەتتا 27. گاوا گۆ دەرکەتن دەرڤە وان یەکی کورەنی دیت گۆ ناوی وی شیمۆن بوو. وان bi zorê xaca Îsa bi wî dan hilgirtin. Çaxê ew hatin wî cihê got jê re Golgota digotin gotê mana qoqê seriya wan li wir şerab û zirav tevlî hevkirin danê lê dema got Îsa tam kir nexwest vexwe. Piştî got wan ew xaç kir wan cilê wî bi pişk li xwe leva kirin û li vir rûniştin û çavdêriya wî kirin. Nivîsa sûcdarkirinê raserî serê wî danî. Ew Îsayê padîşahê cihûyan e. Hingê du rêbir jî bi wî re hatin xaçkirin, yek li milê wî yê rastê, yê dîn li milê wî yê çapê. Yên got di vir re derbas dibûn serê xwe dihejandin, Îsa şermezar dikirin û digotin kateyê perestgeh hilweşand be û di sê rojan de ava bikire. Eger got tu kurê Xwedê bî ji xacê were xwarê û xwe xilas bike. Bi wî awayî serekên kahînan û şerîetzanan û rehsbiyan jî di nazên xwe pê dikirin û digotin yên dîn xilas kirin lê nikarî xwe xilas bike. Ew padîşahê İsraîlê ye, ka bila niha ji xacê bê xwarê em ê baweriyê bi wî bînin. Ew xwe dispêrê Xwedê, eger Xwedê ji wî hez bike, bila niha wî xilas bike. Çimkî wî got ez kurê Xwedê me. Rêbirên got bi wî re hatibûn xaçkirin jî bi wî avayî şermezar kirin. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.